Li ser banga seferberî ji bo Efrînê û di bin dirûşmeya na ji dagirkeriyê û qirkirinê bi sedan şîniyên bajar û bajarokên Kantona Cezîrê berê xwe dane Kantona Efrînê. Ji bo şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêv girêdayî li ser Kantona Efrînê û her wiha ji bo piştgirtiyê bidin şervanên YPG û YPC û HSD yên berevaniyê di ber xaka Efrînê dikin. Ana em li vir kom bûne ji bo ku em ji Kantona Cezîrê ku em ji vir heya Efrînê em bimeşin, em ê piştgiriya Efrînê bikin û ev topbarana ku Erdogan êrîşî Efrînê dike em şermezar dikin û em nelet dikin. Em ê çine Efrînê, li ber xwedana Efrînê em ê bikin heta yek ji Kurdê bi namûs û şeref heye em dev ji Efrînê naberdin. Efrîn, Efrîna zilamê bi namûs e. Piştî wê na Efrîn, Efrîna Kurda ye. Û Kantona Cizîrê em hatine herin piştgiriya Efrînê bikin û em piştgiriya YPK'ê û YPJ'a xwe bikin. Welatiyan anî ziman ku ew ê li ser piya bin ji bo Efrînê û amade ne bi ruh û canê xwe ji bo parastina xaka Efrînê. Hemlê rabûna em ji bo xeterê Efrînê em piştgiriya Efrînê dikin. Em ê ser darê linga bin heta rojek ji emrê me heye em ê ser piya bin. Em ê piştgiriya YPK û YPJ'ê kin û em Tirko û cêşê Tirko û kesê pê re û heta bi wa qirûçiyê pê re wa Kurdê pê re yê xayîn yê qirûçî em a şermezar û nelet dikin. Em hatine em ji bo piştgiriya Efrînê em miletê Kurd Efrînê Kurdê me tev de kirine yek û em ji bo piştgiriya Efrînê em dev ji Efrînê naberdin heta yek ji miletê Kurd heye. Em dev ji Efrînê naberdin û û ez berxwedana YPG û YPJ'ê em wan silav dikin, ez çavê wan maç dikim ji vê dê heta bi wê dê. Bombebarankirin û êrîşa artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew li ser kantona Efrînê bê ser û ber e û bê sînor e û sivîlan armanc digire û civata navdewletî bêdeng e ji van êrîşan û komkujiyan. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.